Careke din jî roj baş e beşê hevpeyvînî ji Gulava Sibehê em bi hev re dest pê dikin guhdar û şopînerên me. Beşê me jî wê li ser çêkirin, kirîn û firotina gulavan be çi bêhnên xweş yên nû hene, buhayê şûşeyê gulavan bi çi qasî tê firotin bo vê havînê helbet. Wê mêvanê me jî birêz Mehmûd Smaîl firoşkarê gulavan li bajarê Qamişloyê be. Sibaha te bi xêr birêz Mehmûd. Ser sera û ser çava ehla û sehla. Em destpêkê behsa karê firoşkariya gulavan etûratan li Qamişloyê bikin. Agahiyên we hene kengî ev kar yan ev firoşkarî li Qamişloyê diyar bûye? Bi xwedê berê li Qamişlo tune bû. Yanî ez zanim eqdem me'tara di Qamişlo de berê di Qebûyê de bû me'tara Ya eman. Ew ne di sala 1991 de ew nih etir daxistin. Yanî ewel yek ew di Qamişlo de bi rastî ew dest pê kir. Nebû li Qamişlo berê ê cahiz bûn ê cahiz îstemal dikirin. Bes terkîb tune bû li cema. Weke bajarê din Şam, Heleb ne weke wa bûn. Terkîb hebû cema ê me ceme tune bû. Bes sala 1991 Me'tara Eman bi rastî hingî Ebdilmihsin bû Zikriyê ê xêrê bê ew ewî daxist. Erê wela. Baş e gelo hûn li devera me gulavan çêdikin, diafirînin yan hemû ji derve tên kirîn? Na mamoste, li cem me bi xwe cahiz tê. Tê ji Fransa tê Şamê û Şamê teban tê hewlên cem me em ticara dikirin cahiz. Di de ji me re tê etran bixwazin em tênin û terkîb ba me çawa ye em mewada dixin nav de û em dizibûn wekî dî cahiz tê yanî. Baş e hûn. Etra çêna li vir kes tune etra çê dike teban. Baş e hûn çawa dikin bi kîloyan ya bi şûşinê bi şûşê mezin hûn dikirin û buhayê wê çawa ye? Bi rastî bi kîlo hene, bi 5 kîlo hene, bi ribek kîlo tênin, bi 100 gram jî em tênin. Yani heseb hacet û heseb imkanî teban ê me'tarê tênê. Tu çilo bixwazî yani weke min gote te 5 kîlo jî hene û elbê kîlo jî elemînyum tên, cahiz in ew jî tên girtî xitibkirî. Wekî dî ev ê lek tên 200 milî ne, 250 milî me, 100 milî tên hewlo. Hûn bi çi qasî dikirin? Xwedê mişekel in heseb şerîke, şerîken hene biha din, şerîken hene erzan in. Taban ê erzan inşallah em naînin. Ê Nûiya wa cûdeta wa baş bê em ji wa dineqênin tênin esar muxtelif in. Baş em em behsa buhayê şûşeyê gulavaniyê biçûk bikin yan yê bêrikî ew bi çi qasî tê firotin birêz Mehmûd? Ewaya erê em jêr dibê rûl dehin ew na biçûçik in zeyta safî em diberdin wa. Ewaya ji hezarî hey heya heşt hezara hey. Yanî meselen a hezarî gramek dikeviyê de, a di hezara du gram dikevinê de. Û wilo em dihesibên bi grama em difiroşin. Yanî ji hezarî heya heşt hezara heya ji wa elbê wa çûk hene û mezin hene em difiroşin hesib hecmê elbê. Ji bilî esansê gulavê em bibêjin yê etrê hûn tiştekî davêjin nav gulavê gelo? Bi rastî berî ana misebiteke ne baş bû dixistin nav de dibêjim glîsîrîn navê wê ew tade tade li bêhvilê dikir. Ew na me nema îstemal kir. Ana kuhûl feqet em kuhûl berdinê de û ava muqeter. Em hewa herduka em berdinê bes ew te'da wa tune ne ji binî yanî tesîra wa tune ne. Em bipirsin. Belê fermo. Na na fermo fermo. Ana ava navê çi ye kuhûl jî kuhûl jî te'dayê bi rastî ya neqenc carna hinek hene kuhûl medrûb in tên ew te'da wa ser ser laş hey. Ser cildê însan ev çermê însan ser çerm te'da wê gelkî heye. Ê êma bi hukum eno em îstemal dikin daîmen û destê me ye wê te'da li me kê berî zibûn. Em weya pîs nayênin inşallah ti carî. Yanî em bibêjin berhemê kîmawî nayên bikaranîn, îstixdamkirin. Na. Wek em got ew misebite berê ne qenc bû bi rastî ew na em îstîmal nakin ji binî ana ma terê Qamişlo gişî jî ew îstîmal nakin. Kuhûle, kuhûle tibî em tênin teban muedela ya ji bo itra ya. Ew jî tehda wê divê nebê yanî kuhûlên em ticarin mielimî ne ser wa ev ya eslî tên em ji wa tênin bi rastî bi nisbê ji min re û ji hevalê min re jî belkî ew jî wilo ez kuhûla herî paqij ez tênim ji bo tehda wê. Bi xwe etir kîmawî tê tune ye etir paqij e yanî ew ji mustexlasa ji gula û ji embar û ji misk û tiştê paqij teban ji mewad nedî dixine nav de bes Ke medarra wê tune yanî medarra tune. Illa evê însanê ku tehessis pêr hebê ew însan yanî bêhn jêr ne baş bê tişkî dî yê. Hinek hene meselen bêhna etra tehessis bi war çê dibê teqebulê nakê naxwazê ê ew tehde belkî lê bikê. Wekî dî înşallah tiştek nabê. Em bipirsin nexweşî gelo ji karê we çênabe hûn jî û yên dikirin jî her tişt saxlem e gelo? Na înşaellah nexweşî çênabin ji ber ku mewad paqij in heya ji me bê em gote te kuhûla herî baş em tênin ew tehda kuhûlê bi rastî li însan dike kuhûla ne baş tehdê dike wekî dî hinek hene hesasî berê bi were ya hesasî dibê hesasiya biharê heye yanî te dî însan tehesus bike îca ev hesasî ana hinek hene meselen emeliyat çav çê dikin ew divê nîzîkî bêhna etra nebin bêhna dixanê nebin bêhna ev hemû tehde wekî dî însanê saxlem înşallah tiştek pê nayê û ti tehda wê tune. Kî ji saziyên Rêveberiya Xweser yan ji muesesatên Rêveberiya Xweser karê we dişopîne? Bi Xwedê maliyê tên temwîn. Ême bi nisbê ji me re niha ana mewadê tecmîl ê mikyaca tiştê wilo ew na mudeta we întîha dibê. Yanî ser ve derbas bê te'del mewadê di hundirê ême etir çiqas bimênê çiqas wilo giran dibê çêtir dibê. Yanî ti çiqa mudet jêr tune ew na. Çiqa pêş de herê ana qenînek etir bib bes tevlî kuhûl bik û têx beradê şuxlê de hirbija ew etir bêhtir bêhna wê zêde dibê bêhtir qenca bes wekî dî elhemdullah te tiştekî dî ji aliyê etira xirab tune yanî. Baş e bêhnên vê havînê yê nû çi hene û navên wan çi ne? Bêhnê nû bi xwe gelek in bi rastî. Bes ê herî wilo xweş me anîne hinek ji wa ê nîsaî teban. Ew sin şiwal nîsaî hatiye gelkî xweş û beauty jî ew jî nîsaî gelkî xweş me aniye û Gabriel ji şerîka Chanel ew jî herî xweş e ew jî me aniye înşallah û ê ê ricalî Ê ricalî X-centric ew jî ricalî nih hatiye ew jî gilkî xweş û firarî a nih firarî a nih hatiye ew jî firarî a ne kevin hebû a nih jî nih hatiye ew jî gilkî xweş me aniye ev jî û şêk sikêwen şêk ew jî gilkî xweş e ew jî me aniye û Diyor Home jî ricalî two and two teban Diyor Home xeyrî wê jî heye bes Diyor Home a two and two ew nehatiye ew jî me aniye ev giş ê havînî ne ê zistanî mişter negotin ê zistanî jî teban wê bên û Aqua di Gio Sansa Armani jî heye. Yê çile wê yê ku tên wê çi bin? Ê Ê çile wê ew jî bên înşallah bes ê me ê neanîne taban def'a werê ez ê ê çile bînim ji ber ku ê çile ana ez bînim jî ez bidim mezbûn ez ku ew biecibêne ez xişa wî dikim yanî wilo ez tehdê belkî lê dikim ino bêhna bêhna çile ne weke bêhna hevînî divê divê wilo freş bê bêhnek xweş bê sivik bê jê aciz nebîn ê dora wî. Gelek spas birêz Mehmûd Îsmaîl ji bo van agahiyan hûn dixwazin tiştekî di dawiyê de bibêjin tiştekî lê zêde bikin fermo. Ser çavê me hûn û qenata we û hûn gelekî bi xêr hatin ser serê me û ez gelekî memnûn im ji we jî û her bijî ji we re. Gelek spas bimîne di xêr û xweşiyê de, guhdar û temaşevanên me piştî vê navberê xeleka xwe berdewam dikin.